ku ji Bakurê Kurdistanê li wê derê hatiye kişandin, gelek aktorên navdarên Tirkiye jî têda cî girtine. Du filmên Kazım Oz beşdarî festîvalê bûne, yek ji wan di nava pêşbirkê de ye. Berêz Kazım Oz ji Silêmaniyê mêvanê Rûdawê ye, kek Kazım roj baş, êvar baş. Filmên we navaroka wê behsa çi dikin? Rojbaş, Slav. Rasta du filmê min di festîvalê de tên nümayiş kirin. Yek navê filmê Elif Ana, Dayika Elif yani em bêjin. Ya din jî temenê kuliyekî berfê. Elif Ana di pêşbaziyê de ye. Navaroka wê li ser çand û dîroka Kurdên Elevî yên ku li Meraşê dijîn li ser wan e. Di filmde karakterekî ku bi rastî jî jiyaye li ser jinekî Elevî Kurd li ser jiyana wê ye ya ku me kişandı. Filma din jî çîroka evînekî şikestî ye di navbera xortekî Kurd û keçikekî Tirk derbas dibe. Ew jî wisa çîrokekî xemgînî ye. Her du film jî navaroka wan ew e. Me behsa filmekî kiriye destpêkê me nîşan jî da beşek ji wê hin dîmenên wê. Ew film li gorî agahiyan li Tirkiye hatiye qedexekirin. Sedemên wê qedexeyê çi ne? Çawa wekarî li vê derê nümayiş bikin? Belê, ew film niha ew filmeka hat qedexekirin ne li vê derê ye. Ew navê wê filmê em hatin xapandin bû. Rast e sala çûnî me ew film xelas kir me xast em li Bakur û li Tirkiye filmê belav bikin lê di roja dawî de mixabin hate qedexekirin. Yani ew li ba berfê qedexe li ser nîne wan niha li ser ekranê tête nîşanda. Na lê ew jî hêja me destûr negirtiye. Em nizanin ku wê ji bo wê destûrê bidin an jî nedin. Hebekî dikarin em bêjin nîv qedexekirîn ji heye ji ber ku hêja me destûr negirtibû me serî lê distribûtörên Tirkiye ku li Tirkiye me li wan xist lê wan hemûyan jî nexwast filmê belav bikin ji ber ku gotin em ji aliyê polîtîk ve hebekî ditirsin vê pêvajoya de em nikarin belav bikin lê ez hêvî dikim de ew pêvajoya nû ya ku li Tirkiye dest pê kirî em ê destûr bigirin. Vê van rojan me serî li Wezareta Çandê em lê dixin di nav du sê rojan de. Armanca me ew e ku mehaya pêşiya me em li Kurdistanê û li Tirkiye wê filmê belav bikin. Hûn di nava film bi çi zimanî ne dema têne nümayiş kirin? Jêrnivîsên wan bi çi zimanî ne? Belê, film bi ya Elif Ana bi Kurmancî û Tirkiye, temenê kuliyek berfê bi Zazakî û Tirkiye, dîsa ayê ku hatî qedexekirin jî bi Zazakî û Tirkiye. Lê bi nivîsa wan di festîvalê de him bi soranî bi elfebeya Erebî him jî bi İngilîzî tê nîmayiş kirin li vê derê. Başa di nava filmê de akterên Kurd û Türkên yan bêtiriyên Türkên beşdar bûne. Belê, aktörê Kurd û Türkên, aktörê amatör û profesyonelin. Îro lêre li vê derê ji bo filma Dayika Elif hem co-directorê min heye Semîr Aslanyurek ew jî li vir e. Yek jî lîstikvanê navdar yek û di filma Yılmaz Güney de lîstê Necmettin Çobanoğlu ew jî li vir e. Di filmê de wî jî mêrê Dayika Elif di filmê de lîstî bû. Di filmê din de jî yani ji xwe ew nêzîkbûna min ew e ew gorî çîrokê ku çi pêwîst e ez lîstikvanan jî wîsa hildibijêrim. Yani heger ku yek Türk be Kurd be bi Tirkî yan jî bi Kurdî bi zimanek din gerek biaxivin em gorî wê castingê çêdikim. Li Bakurê Kurdistanê hîç qedexeyek hebûye ji bo wê nekirina fîlm yan nîşandanê? Astengî çi bûne bi giştî li pêşiya we deverên ku we fîlm lêkişandine weke mînak li Dêrsimê?
بله yani demek ki me film kışandı zede astengi me ne kışandın le demek ki me filme kışand me ki xwast em wê bikin vizyonê û li hemû bajaran nişan bidin li wê derê pirsgirêk bi rastî jî derdikevin. Yani li Tirkiye ji bo filmên Kurdî, ji bo derhênerên, prodûserên Kurdî bi rastî jî şert û mercên me ew qas ne başin. Yani ji ber ku ya yekem meseleya siyasî hêja çareser nebûye, nasnameya me bi giştî, bi zelalî nehatiye qebûl kirin, em weke gelek, weke yani mafê me yên bingehîn çareser nebûne. Ya din jî ji bo me rast meseleya astengiya aborî derdikeve. Hûn dizanin ji ber ku yani sinema gorî hunerên din hem teknik hem jî hêz û pere û aborî lazim e ku ew li cihê ku hûn dijîn wekû alîkarî nedît li derve jî dîtin dijwar e. Yani mesela heger ku li Tirkiye Wezareta Çanda Tirkiye ku alîkariyek mezin ne da projeyekî mezin em nikarin li Avrupayê jî fandên mezin bibînin ji ber ku berê her tiştî ew jî gereke hûn li herêma xwe bibînin dibêjin. Yani rewşa me ew qas ne başa lê baweriya me heye, lê hevkariya me heye, piştgiriya me heye, disa jî gelê me piştgiriyê dide me, temaşebenê me piştgiriyê didin me. Yani disa jî em dixebitin û em ê bixebitin jî. Başa, li tîma we jî hemû bi bê astengî we karîn derbas bikin rojên wênekirina filmê? Min fehm nekir lêre an? Ne, dema we wêne dikişan mesela film we wêne dikir. Belê, belê. Yani rast e disa jî li wê derê jî car caran astengî derdikevin em li hemû cihê ku dixwazin film bikişînin eger ku tiştekî siyasî yan jî rexnekirî ku tu dikişînî evekê astengî derdikevin. Lê tîma me jî tîmakî international car caran çêdibe yan li Tirkan, Kurdan li derveyî jî lîstikvanê me yan jî yek û di tîmê de dixebitin tên diçin. Yani disa jî ez dikarim bêjin dema kişandinê gorî belavkirinê ew qas dijwar nine gorî me. Ke Kazım باور dikin filmên we wê xelat bi dest bixin divê pêşbaziyê de? Valla nizanim yani gorî me tevlî bûna festîvalê li her tiştî girîngtir e. Yani û biryardayîn jî girêdayiya komisyonên jûriyê ne. Ew jî yani bi rastî di huner de wisa pêşbirk, pêşbazî belkû ne weket tiştên teknîkî be jî. Yani gorî belkû gorî jûriyekî xelat gereke bidin filmek din, gorî jûriyê din belkû bidin yekê din. Ji bo wê jî pêwîst e ku em li vê derê ne ya girîng ew e û digihêjin festîvalan û digihêjin temaşevanên xwe. Gelek gelek spas derhênerê Kurd Kazım Öz dibûyî mêvanê Rûdawê bi hêviya serketinê. Spas xweş bimîn di xweşiyê de.